Parlamenter Dem Partiye Berez Hüseyin olan ji Enqere mêvanê Rûdawê yek Hüseyin Rojbaş û bixêratin kengî biryara civîn di navbera Dem Partiyê û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan da bi rêve biçe. Rast hûn ji zanin got pêvajoyekî dimeşê tivî pêvajoyê da tivî hinekî rojê dawî da hinekî xitmandin çêbû lê eva hefteyeke ew xitmandin wisa kevşeye got êdî beriya wî vebû plansaziya got hatiye çêkirin nehê Meyê yan ji heştê Meyê da di Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan ra şandeya İmralî dê hevdîtinek bike piştî wî jî em bêjin partiya Serokê partiya CHP û MHP ra jî hevdîtinek bibî û paşna jî bişine İmralî ba Berez Abdullah Öcalan di pû ew bernamekî heye bimeşê îhtimale ew bername ew plansazî hinek rojek roj yan jî pêştir paştir biçî lêbelê plansaziya îro got hatiye kirin pivî şekliye pivî mijariye. Belê. Yek Hüseyin kî pê radibe di amadekirina qanûnên ji bo asayîkirina rewşê da ku gerîlayên çekê xwe deynin vegerin bê problem? Parlamentoyê da komisyonek bê ava kirin ew komisyon nêzîkî sî çil kesan dê ji wan çêbibî ew komisyon jî bixebtin çek ji xwe berdam û dizanin Kongra 12 da EPKK evî biryarî standiye hinek çavkenî ew hat dibêjin çapemeniyê çavkeniyan tavî evî hê heta got PKK xwe eşkere neke diyar neke kevşenîne hefteya beriya me dibêjin dê kasê sî çil kesan mîna em bêjin sembolekî bên çekê xwe nêzîkî Silêmanî berdin û dîsa divirin sîpera xwe divirin çepayerê xwe çepera xwe lê ew jî hê nediyar e pekî Dê vegerin çeperên xwe yan vegerin Tirkiye? Ne dê vegerin çeperê xwe çima dê vegerin çeperê xwe ew em bêjin alî hukukî da alî yerê da hê bingehekî ava nebiye ew işte bingeh dema got ava nebî jî ew dê ne Tirkiye çiqav ew bingeh alî hukukî da alî siyasî da zagon hatine guhertin mekazagon hatine guhertin de wî çax bêne Tirkiye yan jî biçine ciyekî başka ew hê nediyar e. Hiç sozek yan jî hêviyek heye ku ew zagon bêne guhertin di berjevendiya wê çendê kesên ku bi salan e nikarîne ji ber PKK bûnê vegerin Tirkiye cardin vegerin? Esasa wî karî esasa wî pêvajoyê ji xwe ew e got zagon bêhine guhertin tenê ew ji bo em bêjin şervanan çekdaran nîne ew ê got zindanan de heye ew ê got li Avrupayê heye ew ê got gelek însanê me ber û beranin zindanan ev zagon nehîne guhertin ji xwe manawî tune yek û zagon tenê ji bo wan jî nîne ji bo mafê Kurdan ji bo zimanê Kurdan ji bo hebûna Kurdan ji bo çanda Kurdan ji bo got Kurd xwe xweserî em bêjin herêmê da bike îdare bikin ji bo wî jî geleke zagon bêne guhertin gotina em bêjin rêveberiyên Tirkiye yan jî hikûmeta Tirkiyeyê dibêje em tu komisyonê da dê berfire servan tiştan bişixulin zagonan biguherinin makazagonan jî biguherinin tu awê da jî beriya Tirkiye xilas vekin û evî îşî ser hukukî da jî ser zagonan da jî safî bikin. Başa. Çareser bikin. Serokkomar dibêje hind kes hene di navxwê dewletê da, di nav Tirkiye da, hinek jî di nava rêxistinê da hewla têkbirina pêvajoyê didin.
هون جبوی وان کسان دبیجن چی؟ نه ام اوی بیجن اف مثلا Kurdan, piştgirika Kurd li Türkiye'ye ava 100 sale didome. Mesele ki girane. Zêde ne 40 salê, 50 salê vî dawî da gelek bedelê giran hatiye dayîn. Gelek êşûk keder çêbiye. Ciyekî hewha da jî ser vî şerî, ser vî yerî henekî insan em bêjin got bixwazin jiyana xwe dewam bikin yan jî berjewandiya xwe kesetî pirêva bin ihtimal e pirsgirêkek hewa da jî pêvajiyek hewa da jî her tişt em bêjin zelal bî her tişt ji bo vî pêvaj çareserkirina vî pêvajoyî çêbîş xwe ew çewt e ew ji bo em bêjin vî pêvajoyî meselekî hewa giran da herkes bixwaze aşîtî bixwaze ew tiştekî rast ne ew tiştekî yani muhakkak ihtimale got ew ê hemberê vî îşî jî derkevin hem nava Türkiye'de hem alî dinê de hem alî navnetewî da lêvelê tişta girîng ew e got her du alî jî ew got evî karî şixulî em bêjin dimeşînin her du alî jî li wê samîmî bin biryara wan em bêjin biryareke baş bî tu Baş. bixwazin evî meseleyê çareser bikin Bele. ihtimale ew insan jî paşka babêjin. بله گک حسین رخصتن دم پارتیه نه تنی کردن ترکن و لباجار مزن لمتروپولان هنه و هیچ کار و خبات کریه جبوی وی پیواجوی به ملت ترکیه خواه بدن فهم کرن که اف پیواجو بچه آوایی سوداوی چیش وی دولتی را؟ راسته توی اوای داجی ما پشت می صبات 27 صبات پشت داخویانیا برز اجالا ما خباتک مجان لی او خبات تری نکرد توی می داجی هم لباجار ترکیه نوا ترکان دا نوا گلیدن دا و هم جی لباجار کردستانی 10,000 civîn 10,000 hevdîtin me plansazî kiriye tû 10,000 civîn û hevdîtinê da jî dîsa hem dostê me Kurdan alî Tirkiyeyê da bajarê Tirkiyeyê da saziyê wan rêxistinê wan em bêjin saziyê sivîl û em dê hevdîtin bikin hem bajarê Kurdistan da jî em dê hevdîtin bikin û evî meseleyê bidene fêm kirin جبلی و کسی دیگریه مثلا آلیین دنین اپوزیسیون یا دولتی اف کاره دولت کرنه devlet jî amadekariyê heye devlet jî zêde ne iktidar jî hikûmet jî tu awayî da em dibihîzin got xebatekî dest pê kiriye ew jî dixwazin aliyê dewletê da jî evî îşî ji bo goçbê ne çareser kirin evî xebatî evî axaftinî dikin û didene fêmkirin evî meseleyê. زمان چاپمنیا دولت بد یعنی گوهر نه هنکی مثلا وی پیواجوی بچاوی دیده تماشاوانین خواه گوهدارین خواه خلق خواه Zimanê sîstema dewletê rastihê gora em bêjin vê rewşî neguhariye. Zaf ciyan jî henekî dixwazin evî pêvajoyî sabote bikin. Axaftina wan, gotina wan pû awayê rast henekê guhertin heye lêbelê gora em bêjin vî pêvajoyî hê guhertinekî nebiye. باشه Em dikarin وکه دم پارتی هلویستا و همان هلویستا امرالی یانجی نرینن و هنکی جداهی تیده هنه Yani em mijara İmralı cudaya. Mijara İmralı naber rivî partiya em bêjin Birêz Öcalan'ı partiya wî PKK'de. Mijara me jî alî demokratik bûnê ve Dem Partî Türkiye alî demokratik bûnê ve alî mafê mirovan ve alî mafê Kurdan ve em dixwazin got demokrasiyekî bê avakirin û hene zagon û makazagon bêne guhertin insanê hemî tenê Kurd ne insanê ew got ser Tirkiyeyê dijîn alî demokrasî da alî mirovatî da alî em bêjin jiyanê da rewşekî jiyanekî demokratîk jiyanekî aşîtiyekî birûmet bidene jiyan kirin yerê me ew e xebata me ser wî ye yani me û İmralı cuda ye İmralı dixwazê خاله işte evî
خالên بله serekeyên ku dê şanda İmraliyê ya Dem Partiyê li gel Serokkomar li ser baxivin çi ne? yani خاله وان چنه خاله وان ام بیژن عالی دموکراسیه مافی کردانه ام بیژن زمان کردان ناسنامه کردان پاراستنا کردان شارداری ده گو بکارن ام بیژن خواه باجار خواه بدنه ریوا چون انسان ما هیجانی مگو زندانان هیه ایل درو هیه ایل سری چیان هیه ev hemî bine safîkirin, ev bine çareserkirin. Dema gu evê tanê neyne çareserkirin, alî zagontî da jî guhertin çênebî, ji xwe mena vî pêvajoyê tune. Yani xalê sereke evin û rewşa îmralî jî rewşa îmralî jî belê. Demek Yani dem rast e yani demek ki em bêjin dîrokek, tarîhek yan jî tiştekî hê wisa tune lê velê wisa dixuye got hem Alî İmralî hem dewlet dixwaze evî karî şixulî evî pêvajoyî rojek zûtir çareser bike. Çiqat dem dirêj bibî ew qa ji bo provokasyon jî provokasyona ra jî vekiriye ji bo ew belê. behsa İmraliyê kir yani çi daxwazî hene bo piştî mesela nev pêvajowe başkirina rewşa İmraliyê di çarşûvê pêvajoyê de hûn dibînin yan jî ew bixwe azad e bi çawayî ewa xwe destnîşan bike, jiyana xwe Yani destnîşan bike. rewşa îmralî çarçoveyê vî pêvajoyê de ye. Heta got em bêjin evî karî dewletê ra ew got müzakere dike, ew got dimeşînî Birêz Öcalan e. Ji bo ew ew tecrîta ser Birêz Öcalan hê nehatiye rakirin. Tamam hinek ev dîtin hene hinek însan tên diçin ama gora em bêjin Birêz Öcalan nîne hinek em bêjin hevalê me girtî jî şandine îmralî lê ev tişt dixuye got îmralî Birêz Öcalan bikarê ji we evî pêvajoyî pêş ve bixe gereke têkiliyê wî tenê ew got tişine îmralî nine ew got ew jî dixwaze em bêjin Yani belê. cenab-ı te û hemû rêhevalên te yên parlamenter berpirsê Belê. Dem Partiyê mesela Partiya Öcalan xwe jî vê daxwaziyê dikin. Ama Belê. mesela Abdullah Öcalan bi xwe hiç behsa vê mesela xwe wek şexs nekiriye ka bi çawayî jiyan bike, bimîne ne di peyamên xwe da, ne di hevdîtinên xwe da. Çima ev cudahiya nerînan heye? Hûn tiştekî dixwazin xwediyê wê xwe naxwaze. Yani Birêz Öcalan dibêjî pirsgirêka me mezin ev pirsgirêka got 40 sal e 50 sal e 100 sal e dimeşê çareserkirina wî ye. Ê min rewşa min zêde neyne berçav rewşa min dema goyîn rewşa min bîne berçav yan jî bîne rojevê asıl mesela em dixwazin çareserî bikin ew mesele dikeve paşva. Ez naxwazim ew mesela girîng mesela mezin bikeve paşva. Mesela herî girîng mesela 100 sal e got dewam dike pirsgirêka 100 sal e got dewam dike çareserkirina wî ye. Ê min nîne ez dixwazim bu ew evî meseleyê safî bikin hinekî rojnamevanan em bêjin Rûspîyan ra serokê em bêjin mezin ê Kurdan ra mesela Birêz Barzaniyan ra Birêz Talabaniyan ra hinekî însanê Ewropayê dane puan ra pisaziyan ra serokê partiyan ra hevdîtin bikin got ez bikarim evî meseleyê bide me fêmkirin û nava me jiyan da ronî ev pirsgirêk çareser bibî. Gelek spas. Belê. Kek Hüseyin Olan, parlamenterê Dem Partî ji Enqerê tu bûyî mêvanê me. Bêviya rojeke xweş. Spas ji bo te. Spas dikim beyanî baş, roj baş, xebat xweş.